برپرسێکی سەربازی ئەمریکا ئاشکرا کرد و لە دەمێ ئازادکردنا منبەج ژلای شەربانان ve نزیکی 200 ترومبیلên çekdarên tîrosên Daeş li bajêrî çûneş derve û beşek ji wan a beref Tirkiye revîne. Ajansa dengûbasên Associated Press ji zarê berpirsekê serbaziyê Emerîkî belav kiriye ku li demê kontrolkirina Menbeç da jilayê civata serbaziya Menbeç rêk bi 200 trombêlên tîrostan hatîne dan ku bajêrî bicihvêlin. و ev çende jî ji ber wan welatiyên sivîl bûne ku di destê wan da wek barmte hatbûne girtin ku beşek ji wan trombêlan beref Tirkiye çûne û beşekê dî di nav Sûriya de mayne. Ji laya xwe ve Kolonel Chris Garfer peyvdarê hevpeymanan bê serkirdatiya Emerîka ragihand. Hejmara wan welatiyên sivîl nehatiye zanîn yên di nav trombêlan da bûne. Belê biryara rêpêdanê bû çûna ji derveya wan trombêlan ji layê serkirdatiya opozisyona Sûriya ve ji pêxemet parastina giyanê welatiyan hatiye dan. Ji layekî dîve serokê Tirkiye piştevaniya xwe bû ixwanan û bi zava Hemas neveşart û Almanya Tirkiye tuhmetbar diket bê piştevanîkirina grûpên tîroristî. Lê dîfraporteka Kanala Êkê Almanî ARD ku Kanalê Fermî Almanyayê ragihandiye. Hikûmeta Almanya Tirkiye bê navendkara rêkxirabên tîroristî û tundrewan li Rojhilata Navîn dizanît û sebaret harîkarî û piştevaniya Ixwanên Misrê û grûpên çekdarên İslamî yên tundrewên Sûriya ji layê Parta Dadogeşepêdana Tirkiye û Erdoganî wê çendê gehînît ku ser bê aydolojiya Ixwan Muslimînan e. Wê li tîfê raportê hatiye ku Enqere çendîn sala tuhmetbar e bê harîkarîkirina İslamiyan û Tirkiye bûye navenda serûya karkirina grûpên İslamî yên Rojhilata Navîn. و ev raporte Kanala Êkê Almanyayê piştgirê daye bê helsengandina zanyariyên hewalgiriyên Almanya.